Li ser kolana Îstîklalê wekî kolana herî navdar û yek ji dirêjtirîn kolana Stenbolê tê zanîn, bi zimanên cuda stran tê gotin lê vê carê li ser heman kolanê bi şêwazeke cuda li nava wê tramvaya dîrokî û nostaljîk cara yekem grûbeke muzîkê ya kurdî Koma Bajar li gel rewîtiya welatiyan stran gotin û awazên kurdî li nava bi hezaran kesî belav bû. Wala em pir kêfxweş bûn birayê delal. Bira kurdî lêxe kurdî xweş e zimanê kurdî her bijî. Zimanê kurdî li her derî bira gelek biaxivin. Zimanê xwe bernedin. Çok güzel bir duygu. Kendi dilimiz. Bi rastî hestekî zor xweş e ke ême li şwênekî weha û bi zimanî dayikî xweman guê li muzîkî kurdî degrîn. Ême zor bem kare dilxweşîn. Tramvaya nostaljîk ji qada Taksîmê bi rê ket bi eleqeyeke mezin a welatiyan li ser rê bo konserta Grûba Bajar heta devera Şîşaneyê çû. Her roj hejmareke zêde rêwî li vê tramvaya dîrokî siwar dibin û rêwîtî dikin. Niha ji rojên berê cudatir li gel rêwîyan muzîkjen jî lê siwar bûne û bi muzîkên kurdî tirkî dilê guhdarvanan tê geşkirin. Wedat Yildirimê muzîsyenê ji Grûba Bajar balê dikêşîne ser kêmbûna konsertên kurdî yên li ser platformên wiha û bang li saziyên fermî dike ku zêdetir cî bidin çand û zimanê kurdî. Mesela li Stenbolê ez te re bêjim nêzîk 5 milyon Kurd li vir dijîn. Divê bo Kurdan be hunermendên Kurdan ciyek mezin vekin. Piştgiriyê didin lê ne ew kê. Ne kêm e, kêm e. Konsertên li nava tramvayê ku ji hêla Şaredariya Bajarê Mezin a Stenbolê ve ev salên dûr û dirêj tê sazkirin, rojên bê jî bi grûbên cuda yên muzîkjenan dê bidome. Erjan da, Kurdistan 24, Stenbol. Maşke leyli çavreşim vay vay Ez maşke leyli çavreşim vay.